Roj baş hevalno. Em ê di vê vîdeoyê de behsa bêjeya felek bikin. Felek çi ye? Ev bêjeya qedira mirov tayîn dike, qencî û xirabî destê wê de, xweşî û nexweşî destê wê de û kurdê me pir gazindan jê dikin. Ev bêje çi ye, çi wate li vê bêjê hatiye barkirin? Em ê di vê vîdeoyê de vê vekolin û hewl bidin bi rêya pergala rabin re xwe bikînin rastiya wateya li peyvê hatî barkirin. Heval em dubare bêjin, me gelek cara gotiye em dîsa jî bêjin, bes li gor îstatîstîkê kanala me ya Youtubê her dewir de em temaşe dikin zêde gotinên me ji aliyê temaşevanan ve nayên fêhmkirin. Ca em dubare dubare dibêjin belkî hin tişt li hevala dubare têne. Di zimanê kurdî de dengçêkir û radeng hene. Yanî bi qewlê mamosta Celadet Bedirxan dengdêr û dengdar hene. Ji van dengdar yanî ya em dibêjin radeng 21 heb in. Her dengdarek kilîleyek ya wê heye heval no kilîle. Yanî bi halê hazir tirkî de dibêjin şîfre. Em kurdî de dibê kilîle. Yanî navê şîfreya tirk bi kar tînin kurdî kilîle ye. Kilîleyek ya wê heye. Em dikarin bêjin rapeyv jî. Heman rapeyv Ji ber ku em dê wate li tîpê hatiye barkirin, heman rapey dibe navê alfabayê jî. Ew kîlîle em vedikin yanî kilîleya wê vedikin, me kilîleyên radenga vekirin, em bi wan kilîla tînin gel hev wateya peyvê. Yanî heke peyv di qirikê de xira nebîbe, di vegotinê de xira nebîbe, wateya wê nehatibe şamtandin an jî peyvek em bizanbe esas di kurdî de tê bikaranîn, wê dê de tu hingî rehet karî wateya li peyvê hatî barkirin fêhm bikî. Niha li vê dê felek heye. Felek mala te xirab be. Felek xayîn e. Çerxa felekê çep dizêvire. Felek û felek û felek. Baş ev felek çi ye? Û ha kêmek maye ji lapê me jî bifelite yanî. Êdî strana de maye. Zêde em di nivîsandinê de kar naynin. Yani ew stran dengbêjên kevn de maye. Ew jî wisa hafizeyekî bîrek civakî heye wê bîrê bi xwe re aniye li xwe. Niha zû ve ji destê me felitî bî û çûbî. Baş e em ê îro temaşe bikin wateya li felekê hatî barkirin çi ye? Ev feleka qederê, bîriyê, hêviyê, xweşî, nexweşî, Bext, bêbextî hemî lê tên barkirin, tayînkera hemîya ye, her tişt di destê wê de ye. Ev Xwedê ye. Dizanim, em ê niha temaşe bikin, em ê kilîleyên radengan vekin, hûn jî wisa bikin. Hûn jî dema peyvek kurdî hat rasta hewe, kilîleyên radengan vekin, li hev bidin, ji hev bikin. Rêbazek bîrkarî ye. Hûn ê en wateya peyvê derxînin. Temam hevalno. Ha, tiştek din jî heye em ji bîr nekin. Em dizanin di kurdî de secereya peyvan heye. Yanî eslekî wa heye diçe heta em bêjin pêxember. Wisa dibêje Seyîd wisa dibêje divê eslê me diçe digihê pêxember. Vêca em jî secera peyvên xwe bikînin pêxember. Tamam tamam. Pekin vê dê secera me hin peyv bijartine tu zanî. Di rastiyê de peyvê bi fer Û hilê dest pê dikin pir kêm in. Yanî ne dest pê dikin, bi hevgihandina wa pêk têne, pir kêm in. Me qederekî fikirî jî çend peyv me peyda kirin, em ê niha bi wa peyva re ewî dî bikin. Niha heval min felek, felek. Temaşe bikin. Em ê niha felekê vekin. Fe. Di zimanê kurdî de navê vê radengê fe ye. Jixwe sê radeng bi eyê têne xwendin, he, se, fe. Li gor me tespît kirî hevalno. Fe. Kilîleya wê fer e. Fertiyê sembolîze dike. Fer. Fer çi ye? Fer tek hevalno. Tek. Ev tek jî ne şikitê tê, ne yek e. Yanî dema dibê tek, yanî di nav geleka de ya herî baş tek, tekê mêra ye, teka jina ye filan. Pir dihat gotin kevin de niha zêde bi kar nayê ji ber ku her tişt kirine tirkî kar nayê. Fer tek e hevalno. Ha, yanî tektiyê sembolîze dike, fertiyê. Ev ne tenê kîte ha ji bîr neke min got ya yanî di nav hemiya de ya herî qenc, fer. Fertiyê sembolîze dike û kitê jî sembolîze dike. Tamam. Niha fer. Tamam. Elvê de ji xwe navê feyê bi xwe ye, çimkî navê fe tê xwendin. Fe. Fe. Navê fe ye. Tamam. Heval û ev hil e. Hil. Bilind. Yüce. Bi qedr. Bilind. Hem fîzîkî bilind û hem qedrî bilind. Ek, li vê dê ek heye hevalno. Ek paşgira sazker e. Paş ek di du rewşa de tê bikaranîn. Dema wateya peyvê dikare ya em li gor ew em li gor qewlê hevoka halê hazir heyî dibêjin ha van tiştekî di destê me de nîne înşallah em ê wê jî çareser bikin. Ha em li gor qewlê hevoka heyî paşgira sazker ne sazker filan wisa tê bikaranîn. Ha dema wateya peyvê dikare hevalno paşgirek sazker e. Dema peyvê yekdar dike paşgira kêşanê ye. Yanî herî kêm di fîlolojiya qewlên fîlolojiya halê hazir de wisa tê bikaranîn. Niha li vê dê îhtîmalek mezin wateya peyvê dikare. Wê demê paşgira sazker e hevalno. Niha komkirin em deynin vê dê hevalno. Komkirin. Fel komkirin ek. Ek. Felek. Destpêkê em fel çareser bikin hevalno. Me got çi? Fer û bilind. Yanî bilinda fer. Bilinda fer. Tek ve yüce. Tirkiyayê wisa dibêje. Vê dawiya me ha fêrî tirkî jî kiriye. Tek ve yüce. Çi ye? Û li vê dê hevalno dema ev paşgira sazker be mutlaqtiyê li peyvê bar dike, dema paşgira kêşane be yekdartiyê. Mesela heke halê hazir paşgira kêşanê bîye bîya yek fel. Ema na paşgira sazkere dibe felek yanî mutlaq fel. Mutlaq fer û bilind. Yanî guman tê de nîne. Fertiya wê de, bilintiya wê de, Mezintiya wê de, spehîtiya wê de guman tê de nîne, mutlaq felek. Me niha wate, me niha fêm kir felek wateya li pey vê hatî barkirin çi ye? Wekî dî yek, yek, felek Jin e. Em ji navê jina dizanin wek dî jî ji wateya peyvê jî dizanin. Jin e. Du, hêzek raser e. Em vê jî dizanin. Hêzek raser yanî serxwezayê re. Sê, hemî hêvî, bîrî, bawerî qederê tayîn dike. Qencî û neqenciyê, xweşî û nexweşiyê. Bes Kurd gelek gazinda jê dikin, ew tiştek cuda ye. Hemî gazindê xwe li felekê dikin. Ê ew jî baş e. Sê hevalno yan jî em bêjin çar bi çerx û dewran e, dizîvire. Çerxa felekê. Yek me got jin e, du me got hêzekî raser e, sê me got qederê tayîn dike, çar hevalno bi çerx e. Yanî dizivire. Baş e. Ev çi ye? Me navê wê jî got mutlaq fer û bilind. Yanî ew pênaseya ji bo dînên semawî de ji bo Allah tê kirin, eynî pênase li vê dê ji bo felekê re tê kirin. Mutlaq fer û bilind. Ê jin e, hêzek raser e, yanî ser xwezayê re ye, qederê tayîn dike, Û bi çerxe yanî bi dewm û bi dewr û dewran e. Hev çi ye felek? Ev tişta halê hazir em jê re dibêjin gerdûn felek e. Gerdûn peyvek ji ber xwe çêkiriye, li min jî wisa tê. Çimkî temenê gerdûnê di kurdî de ne dirêj e. Yanî ji herî kêm ji bo min ne dirêj e. Nizanim belkî berê tiştekî wî heye ema ji bo min peyvekî pir nû ye. Ema felek milyon sal emrê wê heye. Niha me felek kiriye gerdûn ya jî Xwedê bi xwe ye. Heke Xwedê be navbera felekê û Xwedê de ferq çi ye? Ha. Niha heke gerdûn be, ka em kêmekî bi di van zimanên din de gerdûnê lêkolîn ke ev gerdûn çi ye? Yanî evren. Seva nîşanek nîşan yanek yê tirka heye. Ew ê bafil e. Yanî virê tirka jî nekirîn ewî kirine. Li vê dê dibêje evîr. Yanî evîr ji gerê tê. Tirkî ye yanî dibê evrêm peyvekî xurrî kurdî ye tirkî ye û ji evîrê tê. Ya hê balkêştir ez tiştek dî jî were bêjim. Ji peyvên tirk bi kar tînin ku seda 60 heftiyê wê hemî kurdî ne, seva nîşaniyan digot tenê terorîst bi kurdî ye. Ew jî ji tirsê tê û tenê ev peyv kurdî ye. Peyvên kurdî yên tirkî têne bikaranîn tenê terorîst e. Ew jî ji tirsê tê. Gotinek heye dibêjin kesîtiya li rasta asîmîlasyonê hatî heywanê qilixmirov e. Yanî herhalde ev gotin herî baş li seva nîşaniyan tê. Me got gotiye evren ji evîrê tê. Tirkî tiştek wisa heye. Yanî seva nîşaniyan ewî dî kir. Û ev peyv yanî evren jî di tirkî de hebûn û heta 1990 kêmekî derket pêş. Ji ber ya hingê jî heke di navê zarokna de navê mirovan de mabûya nixwe di tirkî de nedihata bikaranîn. Li aliyê de universe heye. Îngilîzî tê bikaranîn, di zimanê Ewropiyan de tê bikaranîn, ev navê gerdûnê ye. Me kêmek jêderên vekirî lêkolîn kir, Ristkar û zanyarê Romayî Tîtos Lukartîos ji beriya mîladê sedsala yekê peyva Uniers bi kar aniye. Ev jî kosmos, xuliqandin, mîkrokosmos. Wekî di bêdawîtî û pergal, sîstemê, tê wê wateyê. Evî zanyarê navê derbas dibe, şeş pirtûk nivîsandine, hemî li ser işte em bêjin gerdûn, kosmos, xuliqandin, mîkrokosmos, bêdawîtî an jî sîstem, pergal û zilam sihûşa salê dîn bûye û xwe bi xwe kuştiye. Yanî felekê de herhalde hêzek wisa veşartî heye. Em werin secera wê. Me goya di zimanê kurdî de kilîle hene û ew kilîlê secerên wê kilîla hene. Baş e. Baş. Felek hevalo. Me li vê dê got felek çi ye? Felaket pir girîng e. Felaket. Fel hevalno temaşe bike li vê dê ye. Fel. Fel. A. Gihaneka xweyîtiyê ye ya jinê ye hûn dizanin me pir dersê de dî. Fela. Ket heye hevalno ket. Ket. Temaşe bike. Ket. Felaket. Felket. Dema dibê felaket rabî, felaket aza çawa çêbî? Ev felaket e. Wate em dibêjin felket. Ev fel ha, fel. Felket. Yanî ew qas bûyerek mezin qewimiye, ew qas qiyametek ecayîb rabiye, qubba ezmana ya esmana ketiye. Felket. Felket. Di vê keysê em dizanin ev peyv ereb, ez ne şaş be ereb bi kar tînin, fars bi kar tînin, tirk ji xwe camêro dest danîne ser bi kar tînin. Xurrî kurdî ye. Felaket. Felket. Ve hevalno. Tişta di zimanê kurdî de me kirî ev e hevalno. Me peyv parçe kir dubare li hev da. Ya di zimanê kurdî de nehatî kirin ev bû. Me tiştek dî nekir. Me peyv parçe kir dubare li hev da. Peke felket. Felek. Ew kurdî ev e, parça pêk tê. Temam. Na hevalno. Fehl. Me berê niha jî dersekî, dersa wê dabî, dersa heya arê di peyvçêkertiya heya arê hevalno. Ev peyvên de wekû erebî fehl an jî rehmetiyê Mamê Feqe Hisên Gotî divê em wa bikuherin, heyê bavêjin filan, ev peyv hemî hetê bikaranîn hevalno, her peyv çêker e, fehl. Niha li vê dê heyê rake hevalno, çimkî peyv çêker e, dîsa fele dimîne. Hûn wateya fehl dizanin çi ye ne? Xara çekî li ser xwe ye yanî raser e. Felat hevalno. Eynî tişt e hevalno. Fela. Li vê dî tî heye heval. Têkoşîngê çalakî girtiye. Fel çalakî girtiye. Li vê dê felê ketin girtibî, li vê dê felê mutlaq girtiye, li vê dê felê çalakî girtiye. Yani dema fel derbazî çalakiyê dibe. Hûn zanin tî çalakî ye. Mesele çalakiya bilind û fel. Fil hevalno, Filît, navê zelama ye di kurdî de yan jî navê bi îhtîmalek mezin navê zelama ye yan jî niha ji ortê de nemaye. Eynî tişt e hevalno. Dengçêker guherdar in. Ha li vê dê dikare fil be dikare e be şert nîne e be. Li vê dê fil heye. Eynî. Fil çi kiriye? Fer û bilind derbazî çalakiyê bûye. Li vê dê felitî. Ha ya herî girîng ya em ser bisekine felsefe. Ha ha em hatin cihê dibêjin ya cihê zirna dibêje zir. Felsefe. Gelo felsefe bi kurdî ye? Cihê lêkolînê ye. Li vê de secerekê wê heye feke. Secereke wê heye. Tamam. Em niha zêde ji bo em zêde tevlî hev nekin yan cewê din nekin, em werin çerxê hev werin. Çerx. Çerx hûn dizanin kurdî de veger e. Yanî navê navê gerê çerx. Çerxa rê, nizanim ew serkê makîna heye ew ê dizivirê dibêje çerxa wê û yanî çerx e ji vegerê tê. Çerxa felekê. Çerxa felekê. Ev gotina tirkî dibêje çarkı felek hemî kurd. Çerxa, çerx. Ha, felek çerxa wê heye. Çi ye çerxa wê? Bi bi liv û dewran e, yanî dizîvir e. Em niha werin taristanê hevan de, taristan. Hûn dizanin? Hêj hewa dizane taristan çi ye? Nizanist. Taristan kara delik e, vano tirkî dibêjin kara delik. Ewa her tiştî dadiqurtîne. Ez bi xwe 50 salî me û ji beriya sê nifşa jî Yanî kesê hingê heftî heştî salî ez yek salî ez pênc şeş salî bîn ew heftî salî heştî salî bîn hingê taristan pir mukemel dihat bikaranîn. Ev peyva di taristan yanî dibêjin 1971ê binê 1971ê yanî 23 ji beriya 50 salan fîzîkvanê Emerîkî John Wheeler Cara destpêkê ev peyv bi kar aniye an jî keşif kiriye, dîtiye. Ji beriya 50 salan. Me Kurda ji beriya hezara sala bi kar aniye. Û me tişta wê jî dîtiye ne taristan. Heke taristan çi ye ji we re bêjim hevano. Wateya peyvê em dibêjin. Ev stan e hevano çi bî stan? Stan dewl e. Paşgira sazkira dewl e. Ya Kurdistan me berê niha pir gotibî hevalê ew ê dît ki bila temaşe bikin vîdeoyên me yên din. Kurdistan, Gulistan, Dilistan, Goristan welhasil dewl e. Paşgira sazkira dewl e. Ha vê de çi dimîne? Tarî. Dewla tarîtiyê, kuna tarîtiyê, cihê tarîtiyê. Êma Qeredelîk jî ne eynî tişt e. Şa ji vê dê vegerandine. Taristan. Wate hevalno mirov dike encamek wisa. Hûn zêde guhdar nakin ez vê dizanim, ji ber ku em ji îstatîstîkên kanalê dizanin. Belkî zêde bala we jî nekişîne. Belkî jî ji hêza we zêdetir e, nizanim tiştê em dibêjin. Ama di vê dê de tiştên cuda veşartîne. Zanyartiyek, zanînek yanî sînorê xeyalê me derbas dike heye. Çend hezar sala, çend hezar sala vê dê navê felekê dem û dewran fer û bilind qedirê tayîn dike, çawa ev nav hat çêkirin? Taristan. Çawa hat çêkirin? Çerx. Felaket. Felaket. Fe. Felat. Filît. Îhtîmalek pir mezin jî felsefe. Çawa hati çêkirin? Kê çêkir? Kîjan aqilê çêkirin? Kîjan zaneyî? Kîjan zanyarî? Kîjan ramyarî? Kîjan mirovê wekî felekê raser mirov? Ev aqil, ev ziman, ev peyv, ev wate li hev anîn, li hev bar kirin, ev tevn çêkir. Baş e hevalo, em îro gatin dawiya dersa xwe. Dersa wer em ê tirkî bidin. Me temaşe kir hûn kêmekî ji tirkî bah yanî ji kurdî zêdetir hez ji tirkî dikin. Îstatîstîkê qenalê me fêhm kirin. Heta dersa were bi xatirê we.